Dema we xweş be, di bernama deriyê din de careke din em bi hev re ne. Mêvanê me îro rojnamevanê Kurd Elî Roj e. Elî Roj heta niha sê pirtûkên helbesta jî çap kirine. Du du ji wan bi erebî ne û yek jê bi kurdî. Her sî pirtûkên helbesta jî ev in, Dimû Tetekellem an jî Hêsir diaxivin, di sala 2006an de hatiye çapkirin, ya din jî Lînesîr Me'en yan jî Em bi hev re bimeşin, 2007an de hatiye çapkirin û Jana Peyvan ew jî bi zimanê kurdî di 2007an de hatiye çapkirin. Wekî din jî çend destnivîsên wî li ber çapê hene. Îro li ser yanî em ê hewl bidin ku wî ji nêzîkayî nas bikin, berhemdariya wî di warê helbestê de, di warê din de, wekî din jî di warê rojnamevaniyê de û bi taybetî jî mijara tunebûna rojnameyeke rojane li Rojavayê Kurdistanê heta niha ji ber ku Elî Roj wek yek ji berpirsiyarên ê beşê kurdî yê rojnameya Ronahî ku li Rojavayê Kurdistanê derdikeve. Tu bi xêrê hatî bernamê. Spas. Em ê ji te dest pê bikin hinekî te ji nêzîkayî nas bikin. Çend pirsek di derbarê jînanîgariya te de tu li ku derê ji dayik bûye, zarotiya xwe te li ku qedandiye hinekî li ser vê meselê tu çi dikarî ji me re bibêjî? Ez serî de li bajarê Dêrka Hemko ji dayik bûme. Sala 1977 ji gundê Hemze Begê. Ev gund jî girêdayî herêma Koçere ye. Min zaroktiya xwe li gund derbas kir. Dibistana xwe seretayî jî min li gund derbas kir. Û ji bo ku rewşa gund yanî gundê Rojava tên naskirin. Hemû gunda de dibistan nîne, dibistanên seretayî bi zor peyda dibin, şert û mercên heyî de. Ji bo wê, ji bo ku derfet nebû me berê xwe da bajarê Dêrikê. A seretayî, ji bo a seretayî tu çû Dêrikê? Ji bo ya seretayî me li gund ew kir. Ema ya navîn me li bajarê Dêrikê temam kir, berdewam kir. Heta sefê dozdehê me xwendina xwe li Dêrikê temam kir. Piştî wê te çi kir? Piştî wê di 17 saliya xwe de ez tevlî rêxistinê bûm. Û tevlîbûna rêxistinê de jî min du sala kar û xebatê gel da meşandin. Piştî wê jî me berê xwe da çayên azad. Baş e. Yanî hinekî balkêş e îro mesela sê pirtûkê te yê golber destê me hene. Her sî pirtûk yanî li çiyê hatine çapkirin û ez em hinekî dixwazin yanî derbarê rewşa wê derê û şert û mercê ku ev pirtûk tê hatin çapkirin de hinekî bipirsim lê berî wê mesela nîvsandinê û mijûlbûna te bi nîvsandina helbestê ji ku hat? Yanî dibe hinek tişt zaroktiya min de hebin bes min dernexist bin zanebûnê yan zerf cih yan zêde wile derfet nebûn ku ez rêk û rêbazekî wî rengî bibînim ku ez bi rengekî helbestê yan bi rengê nivîsên xwe yên dî çi bi zimanê erebî çi bi zimanê kurdî derxim. Lê tevlîbûna min nava refên partî re û derbasbûna min qadên çiya weke ku tê naskirin ji qadên çiya tebîeta xwe bi xwezaya xwe bi ew jiyana ku dihat jiyankirin di bedena wan çiya de nav hembêza wan çiya de jiyana hevaltî jiyanekî xwezayî ji dervê jiyana bajarbûnê ji dervê ku jiyana ku nav sistemê de ji wan qalibê ku sistemê insan hinekî derbas dibe dikeve nav hinekî hem xwezayekî nû hem hevaltîkî bi rengekî dî ji dervê hevaltiya ku tê de çiqar hene tê de yanî nêzîkbûn zêde ne li ser esasekî ku tê de hevaltî li pêş e ema ew hevaltî û ew xwezaya ku heyî Di vir de hinekî bû bû destek, bû bingeh ku ez dibêjim di hundirê mir de jî hinek tişt wilê hebûn. Dema ku ev hinekî cih û û zerf û şertên me şert û mercên hazir û amade di jiyanekî wilê de hêdî însan gelek cara yanî îmkan çêdibû hinek car li xwe guhdar bike, hinek cara bi xwe bihizirê, hinek cara bi xwezayê re dibe yek. Yekîtiya bi xwezayê re, yekîtiya rewşa ku tê jiyankirin şer, şerê ku tê jiyankirin, tekoşîna ku nav de, ew hevaltiya ku tê jiyankirin. Êdî ew hemû cem xwe di hundirê min de yanî bingehek ava kir. Ku fitrî jî bê hinek tişt berê hebûn zat. Ew tiştê berê hebûn. Nîşanên wê meyldarîya te ya ber bi nivîsandinê ve, ber bi hezkirina edebiyatê bi wêjeyê ve, nîşanên wê yekê di zarotiya te peyda peyda dibûn gelo tiştek ji wan tê bîra te? Zarotiya min de bêhtir daîma min dixwest ku ji derveyî gund yanî hinek nav xwezayê de jiyan kirin. Yan hinek cara min bi xwe mesela dema derketim ji derveyî gund carna hinek gotin, hinek stran, hinek ew min ji xwe re digotin weke ku yek ji xwe re diaxivê, bi xwe re diaxivê. Yanî bi xwe re hinekî hestê xwe bi xwe re parve dike. Eva hinekî nîşana wê ev bûn. Ya dî jî daymen hevaltîkî rast, jiyanekî wile sade, jiyanekî ku tê de zêde wile qalib ew nebin. Zaroktiya xwe de jî hinekî ji wa qaliba ez direviyam. Eva hinekî ez gorî xwe dibêjim ev bingehek bû. Dema însan tedî salna derbas dike êdî dema zaroktiya xwe divegerê hinek tişta dirxê zanebûnê. Belkî wê demê me ev tişt nedirxistin zanebûnê. Ema lêgerîna min a hevaltiyê û lêgerîna min a ku dayîmen min dixwest bi xwezayê re bime yek, bi doxayê re, bi xwezayê re, bi bi heywana re jî heta mesen gera carek kevok hebû min kevok xwedî dikim gera ji kevoka hez dikir ewa hez dikir. Yanî eva hinekî jiyana xwezayî û jiyana ku însan dixwaze hem hevaltîkî rast hem jiyanekî dervê qaliba jiyan kirin û û lê bi xwezayê re bi nav bedena xwezayê de jiyan kirin ev sedem bû jî gote biryara mesela derketina mesela derketina serê çiyê yan wek şervanekî hezkirina bi vî rengî bi dû bi vê biryarê jî de bû yanî ew jî yek ji wan sedeman bû. Ew yek ew yek sedem bû ya dî jî Zaten rewşa herêmê hinekî ber bi çav bû. Rewşa herêmê ku em tê de jiyan dikin Dêrik meselen dikeve li ser sînorê hem bakur hem başûrê mezin û şoreşa ku niha em bêjin di wê demê de em bêjin bêtirî xwe şer li bakur bû dihat meşandin û rêxistin tevger tanzîma xwe rêxistina xwe ava dikir û ew piştî birînên demdirêj meselen piştî şikandinên şoreşên kurda de yanî derketina pkk bi vê fikrî bi felsefa nû hinekî dibû rêya xelaskirinê jî. ji bo mirova û derdora re jî dema ku tu dibînî gelek ciwan tevlî dibin û gelek ji wa ciwanê ku tevlî bûne şehîd jî ketin, xwîna xwe rijandin, gelek hevalê me jî bûn. Eva bandorek li cem min çêkirî yanî. Eva hişt ku tevlîbûn çêbê. Ya dî ew rast e. Mesela lêgerîna min a hevaltiya rast, reva min a ji wê civaka qalib ber û civaka xwezayî eva hinekî dihêlê ku rihekî isyanê, rihekî ku tu dixwazî ji wan qalibê heyî derkevê, jiyanekî nû, hevaltîke nû, lêgerînekî nû, eva helbet bandora vê yekê bû û derketina pkk jî ji wê re bû mecalek bû derîkî ku mirov tê re karibê hê bêtir hestê xwe, hizrê xwe îfade bike yan bide xuyakirin. Min dixwest hinekî tu behsa şert û mercên derketina derxistina pirtûka xwe ya yekem ya bi navê ya bi erebî ku bi navê Dumu'u Tetekelem yan jî Hêsir diaxivin di sala 2006an de. Şert û mercê derket derxistina wê çi bûn? We çawa dikarîbû mesele di wan şert û mercên em bêjin çiyê de di şert û mercên ku bi destekî de mesela em bêjin çek destê din de jî pênûs û nivîsandina helbestê ew şert û merc çawa bûn? Yanî ji bo ku şoreşa PKK her kes zanê ne şoreşekî tenê di milê çekdarî de, milê leşkerî de ye. Şoreşekî civakê bi hemû milê xwe ve. Yanî milê zanistî ye, milê wêjeyî ye, milê civakî ye, hemû milê xwe wek şoreşekî bû. Şoreşekî mesen ziman bû, şoreşekî çandê bû, şoreşekî edebiyatê bû. Eva eva hişt ku kesê ku tevlî şoreşê bê, yanî di vê şoreşê de gelek derî pêşiyê vekirîn. Ne tenê. Ha mesen gelek ji derveyî PKK dimêjin tenê PKK şer e. Yan tenê şer dê meşand, yan tenê mesela sîlahê hinekî li pêş e. Ama ne vî rengî. Çunku tu dema me got yanî cudabûna PKK ji van şoreşê dî ku tenê milê sîlahî, milê çekdarî tenê pêş de negirt, gelek mil hinekî ji bo însan divebin. Ji bo wê di nav wan çiya de gelek însan hebûn wêne çêdikirin meseln, wêne xêz dikirin. Wêneyên çiyayê, wêneyên xwezayê, wêneyê wê hevaltiyê, rengê wan hevala, şiklê wan hevala, meşa wan hevala, dema ku bi rext û çek û dema ku dikevine şer de yan dikevine meşê de yan xwezaya heyî bi hemû ajalên ku di navê xwezayê de jiyan dikin. Hinek jî meselen di wan di wan şert û mercên ciya de huner pêş dixistin, çand meselen milê çand milê hunerê de pêşxistin çêdibû. Milê edebiyatê de jî her hevalek meselen di çentê xwe de defterek hebû. Daymen rojanê xwe di wê defterê de dinivîsand. Yanî ew ew rojane nivîsandin jî yan mesen ya min defterekî me hebû mes weke hemû hevala defterek me hebû. Cana min rojanê xwe de de jiyan dikir. Dinivîsand. Rojanê ku ez jiyan dikim min dinivîsandin. Çima mesela min dinivîsandin? Ji ber ku her rojekî xwezayekî cuda. Na rast e mesela tu dibêjî çiya ye ema her carekî ser li ser kanîkî cuda, li ber çiyakî cuda, li nav xwezayekî her parçe rast e parçe parçe xweza hinekî dişibê hev ema di nav de dema dikeve kûratiya wê de herekî cuda ye. Bi hevalinê cuda re, bi hestê cuda jiyankirin, dema tu nav şer de jiyan dikî, dema ku şev tê mesela tu xwezaya çiya ne weke bajar e, dema ku şev tê dema tu li ezmana wê li stêrka dimeyzinî ew sakinbûna wê xwezayê bi te re hestnê cuda ava dike. Ev ji bo nivîsandinê lê ji bo çapkirinê çawa? Ji bo çapkirinê şert û mercên heyî zaten çapkirin tê de ewilî yên destpêka wê de nebû. Ji bo navê meselen gelek heval hebûn, gelek hevalê me hebûn ez jî meselen di nav de nivîsê me hemû ser deftera diman. Û geleka jî nedixwest wan nivîsê xwe zêde ew jî bikin. Yanî meselen belkî ev hinekî ji ber ku derfet û imkan nebûn ew nivîs diman ser deftera hineka jê defterê xwe Belkî diveşartin ji bo şert û mercên heyî ew defter şil dibûn, winda dibûn. Hineka jê belkî giran bû, rewş ew bû, zor bû, hereket bû, tevger bû, çemtê wa de dima, bargiranî bû, didaynan yan jî ew dikirin. Yê me meselen ji bona wê sala meselen li ser deftera ma. Me nikarî em çap bikin. Yanî ew hest, ew ew helbestê ku tu dinivîsînî, ew jiyana ku tu dixwazî tu ji hinekî dî re bidî xuyakirin, imkan nebû ku tu Tu bi her kesî re parve bikî. Ha ji bo wê meselen heta sala 2006 2006 ew pirtûka min a navê bi Fêrmêskin diaxivin. Çima min navê kir Fêrmêskin diaxivin? Ji ber ku min di nav defterê de nivîsa min da hinek hevala ji bo ku demê pêş de ça bibe, imkan ku çêbê. Ez jî çûm alanekî dî, qadekî dî. Piştî wê min bihîst ku ew pirtûk û ew deftera min winda bûye. Ez rastî di hundirê xwe de giriyam yanî. Yanî kedek bû, zehmetîk bû. Te ew nivîsên ku te kom kirîn, ew kirîn, te berhev kirîn. Ne tenê tu ji bo ne ji bo navê xwe, ji bo şexsê xwe, ji bo xwe. Ji ber ku her helbestekî, her nivîsekî ku te ew dikê êş e, jan e, dîrokek e bi serê xwe. Dema ku min dît ew helbestên min di nav desta de çûn ji ber rewş û merca merc û rewşê hey ku îmkan derfet nebûn ez di hundirê xwe de giriyam. Ji bona wê dema piştî wê hinek Min dest bi nivîsandina helbestê kir sen careke dî min ew kir hinek helbest yê min hebûn min ew berhev kirin ew kirin min navê wê pirtûkê kir Fêrmêskin diaxivin. Navê helbest navê wê pirtûkê jî ji ber vî navê min lê kir. Çiku gelek ez pê êşiyam gelek ez pê ew bûm dema ku winda bûn. Û ti cudayî di navbera wê û navbera ev lînesîr me'en yan jî em bi hev re bimeşin. Tu cudayî yanî wek wek serbore wek tecrûbe wilo di navbera her duwan hebû? Cudabûn çi bû? Pirtûka min a yekemî bû Fêrmêskin diaxivin. Ew ew pirtûk hê bêtir ewa xwe ji bo min cuda ye. Yekemîn pirtûk piştî ku pirtûka min a dî winda bû. Ev wek pêngava yekemîn bû wek çawa yek dema gotarek yekemîn di rojnameyekê derkeve çiqas kêfxweş dibe heyecan digire ew digire. Ev ji bo min ew bû. Yanî Pêngava yekemîn bû ku tê de yek dema ku nivîsek wî pirtûkek wî derkeve bawerî digirê, hêz digirê. Ji bona min wek gava yekemîn bû. Ya dî hemû peyvê min, hemû helbestê min yanî norm yanî ew bûn yanî sade bûn. Resen bûn yanî. A jê şûnde ev dibe henekî carna mirov pey gotina dikeve naverok winda dibe. Carna mirov pey naverokê dikeve gotin winda dibe. Pirtûka min a diya Lî Nesîre Me'an em bi hev re bimeşin. Ew jî çima min a vê kir bi hev re bimeşin? Ji ber ku carna dibêje li pêşiya min neçe belkî ez pey te newim. Pey min jî newe belkî ez te nebim riya rast were em bi hev re bimeşin. Hinekî carna wilê gotinên me yê ew ê ne civakî hinek ji wê min girt. Ez wê pirtûkê de hê bêtir min xwest ku ez asta xwe bilind bikim, asta helbestê. Piştî hinek helbest hebûn destê nav destê min de ez zêde pey gotina ketim. Yanî naverok hebû, zêde pey gotina ketin dibe ez nabêjim yanî zengîn bû, peyvê xwe dagirtî bû bes naveroka wê ne gorî ne wek ya yekemîn bû. Li gorî min ya yekemîn hinekî resen bû, sade bû. Piştî wê mesela mirov bala xwe dide ku guhertinek di zimanê pirtûkê te de çêbû, ji erebî ber bi kurdî ve çû wilo. Ev mesela kurdî kevn bû li cem te û wek pirtûka sêyem yanî dereng hat çapkirin yan jî nû bû û. Ji ber vê jî mesela Jana Peyvan 2007 de bi Kurdî derket. Ev jî çîrokek wê heye. Bi rastî niha cana berê belkî derfet û îmkan nebû ku em meseleyek Kurdî de hinekî pêşketin yan bi zimanê Kurdî heta axaftin, nivîsandin hinekî zor bû. Yanî nav herekî çu parçe Kurdistanê mêzê nav stemekî de tê jiyankirin û desthilatî heye, zordarî heye, zehmetî heye. Gelek stranbêj belkî ji bo stranekê hatine girtin, gelek nivîskar ji bo nivîsekê hatine girtin. Ama di rewşa çiya de destpêkê de belkî îmkanê fêrbûnê nebû. Heke tu wek kesayetî tu xwe fêr bikî ew cuda ye. Ema îmkanê ku mamoste hebin te fêr bikin ew nebû. Yê min heta 2006 jî min sormancî dinivîsand yanî soranî. Erebî û ew xwe kurdî. Gelek helbestên min hebûn bû ew ê yanî bû rengî nivîsandina soranî. Min xwest ez wan wergerênim yanî ez wan binivîsînim bi zimanê latînî yanî bi lehceya latînî. Carek, du car, sê car çûm cem hevalekî min bû, min got binivîsîne. Carekî got ez ne vale me, ez aciz bûm. Min got min ji xwe re got yanî min got tu ne kurd î belê. Derfet nîne tu kurdî fêr bî belê. Hingî perwerde dewrê perwerdê vebûn. Ew bû dafeek bû yanî nuqtekî ku ez tê de bêhtir hêdî berê xwe bidim nivîsandina kurdî. Bi kurdî latînî, lehce latînî hê bêtir hebû. Min ez çûm min perwerde dît. Şert û mercên zehmet jî bû, şer bû, ew bû. Ema min perwerde dît. Di me Rengê perwerdê çawa bû? Rengê kursê zimanê kurdî bûn? Mirov dikare wilo bibêje? Rengê perwerdê fêrbûna ziman bû. Nû ku yanî elifbaya kurdî bû. Tîpên dengdar û dengdêr û rastnivîs û û ji bo ku yekî nû ke bielmê hinekî fêr bibe çawa bixwînî û binivîsînî. Yani ne duye astekî zêde bilind de bû. Çiku gelek hevalê me ku tevlî bûne me re tevlî bûn tenê erebî fê dizanîn hineka jî zimanê tu ziman nizanîbûn. Ev ji bo dibû bingehek ku fêrê ziman bin. Em di wiha du meha du meha sê meha de em fêr bûn. Hinek jê fêr bûn û dewam kirin. Tedî mesele ne tenê perwerde ye. Piştî wê lazim e hezkirina te ji zimanê te re hebe û ku tu karibî piştî wê perwerdê jî dewam bikî. Aya min piştî wê perwerdê min hinek dewam kir. Hê jê şûn de vêca êdî min dest Min got ez ê êdî dest bi kurdî bikim. Ji wê gavê şûn de êdî min dest nivîsandina helbestê kurdî kir. Ew helbestê min ê heyî. Min nexwest ez helbestê xwe erebî jî wergerînim kurdî. Çima na? Niha helbest wata xwe hinek care winda dike. Niha di wergerandina helbestê de ena yanî dibe gelek nivîskar hene helbestê xwe diwergerînin zimanên dî, rengê dî. Ema li gorî min helbestekî ku tu zimanê kurdî zanî, Helbesta te kurdî be, tu kurdî binivîsînî baştir e ku tu zimanekî dî biwergerînî kurdî. Hinekî hê bêtir mana xwe, wata xwe hê bêtir wê ew bikî. Tu di kurdî de min çawa xwe dît, rehetbûnekî bêhtir ji erebî. Niha erebî çiqas me zimanê ziman me xwendiye, zimanê em bêjin sistemê serdest, mecbûrî ye ne ku tu bi keyfa xwe yî. Me ew ziman xwend heta 12 sala. Ema piştî ku ez fêrî kurdî bûm min dît ku di îfada kurdî de di yanî dema ku tu helbestê dinivîsînî, dema tu nivîsekî dinivîsînî yanî pêşiya te asoyên fereh hene. Tu hê bêtir karê tê de çku zimanê te weke ku tiştekî hundirê te de berê veşartî be tu nûke tu derxê. Li gorî min min dît ku ew qada kurdî bêhtir ji min re xweş tê, rehet tê. Tu hê bêtir karê îfada xwe bikî, tu hê bêtir karê tu dema tu wesfê tiştekî bikî, dema tu gotina tiştekî bi kar bînî yan nivîsekî ew bikî, tu bêtir karê îfada bikî, tu tu bêtir karê wan peyva bi reng bikî û bixemlênî. Mirov dikare bêje ev jana peyvan wek bi dawî anîna konaxa nivîsandina bi erebî bû? Yanî ne ne mesela ez niha bi her du zimana dinivîsinim. Yanî ji ber ku zimanê erebî jî hinekî me sal nexwendiye û yan nivîsê min pê hene, helbest hene, çîrok hene, bîranîn hene û yê kurdî jî heye. Yanî mirov her du zimana jî bi kar tîne. Bes piştî ez fêrî zimanê kurdî bûm yanî min dît ku di wî zimanî de bêhtir hakimiyet heye û ew ew ziman ji bo min bêhtir hesantir bû. Û nivîsê min jî bêhtir di warê kurdî de pêş ket. Jî erebî yanî tiştekî wile xwezayî çêbû. Ema li cem min jî hinekî bêhtir di wî mirî de min dît ku ez bêhtir karim yanî pêş bikevim. Hem di gotarê ku min dinivîsin, hem helbest, hem bîranîn û hem wek dî jî û axaftina min jî yani ha meselen tebîeta ev jî girêdayî heremê ye, herema Dêrikê meselen. Ez di erebî axaftinê de hinekî mirov zorayî dikişîne, zehmetî dikişîne. Nivîskî de belkî em hinek yanî mirov dikare binivîsîne ew bike ema di milê lehce axaftinê de jî zorayî zehmetî heye. Ema di milê kurdî de me hinekî hê bêtir. Pêşketin çêbû, guhertin çêbû û heta niha jî em wî zimanî bêhtir esas digirin yani. Di warê helbestê de hetanî 2007 yanî te helbestê te derketin û piştî wê tu berhemên çapkirî yan jî berdest tune ne. Tu yanî tu dinivîsî tu helbestê dinivîsîn û nehatine çapkirin an jî mesele çi ye golo yanî ev bêdengiya hanê şeş heft salan di warê helbestê de? Sê pirtûk hatin çapkirin, du erebî yek kurdî. Helbestên min destê min de hene. Qasî pirtûkek du pirtûka jî hene. Ew hinekî hê bêtir piştî derbasbûna me qada Rojava û destpêkirina şoreşê yanî hinek tesîra xwe bandora xwe ser nivîsê hebû. Niha min çi ferq kir cem xwe? Dema tu ji çiya qut bûyî û hatî bajare, berê em li bajare bûn, ew hingî di rewşek cuda bû, em derbasî çiya bûn. Me nîvê emrê xwe li çiya derbas kir. Em bi xwezayê re bûne yek. Di nav xwezayê, nav wan çiya de yanî însan hê bêtir karê nivîsandinê pêş bixê. Di mecalî wî xwendinê heye, derfetî wî xwendinê ew ê heye. Yanî fêrî jiyanekî wek çawa yek zarokekî bê, em di emrê xwe yê 17 salî de em derbas bûn, nîvê emrê xwe me li çiya derbas kir. Min li cem xwe li wir wek kanîkî diherikî. Ema ez dema derbasî Rojava bûm. Çi sal bû tu ji çiyê daketî Rojava? 2011 bû, dawiya 2011 bû. Min dît ku bandorek li ser min kir, yanî bandora xwezayê li ser nivîsandinê. Bandora yekî ku li bajara jiyan bike derbasî çiya bê, yekî ku li çiya jiyan bike derbasî bajara bê û jiyana ku li wir û coğrafyata hê tesîr wê hebû. Li vir meselen ji derveyî meseleyên gotara taybet me gotar dinivîsandin yanî milê gotara de ew de ema di milê helbestê de yan di milê wêjeyê de yanî zêde ew berhem pêş neket. Yanî ez xwe girê didim rewşa heyî şoreş e, rewşekî awarte ye. Tu nav şoreşê de belkî derfetê te nîne hinekî tu li xwe guhdar bikî yan bi xwe ve mijûl bê yan mecalê te hebe ku tu hinekî bixwînî ji xwe re. Çunku di nav şoreşê de, nav germbûna şoreşê de hinek erk ji te têne xwestin, hinek gurev ji te têne xwestin. Em ji wek xebatê rojnamê dine meşandin hê bêtir di milê di milê gotarê de yanî milê hinek xebatên siyasî wan de hinekî hat meşandin milê gotar û ew de wek berpirsyarî wek kar xebat mecal û derfet hinekî çênebû. Min ê pirsa ev rojnama ku niha li ber me yê bi her du zimana yanî Ronahî hem bi kurdî hem bi erebî li Rojava tê çapkirin. Vê rojnameyê kengî dest bi weşanê kir û ya kurdî ya erebî her ji heftê çend cara derdikeve yan jî her ji mehê çend cara derdikeve? Rojnamê 2011 dest pê kir li Rojava. Berî niha jî çiqas ku cerbandin hebûn li Rojava. Rojname belkî rojname yekemîn mesen wek rojnama Kurdistan li Qahîre mesen demekî derket. Piştê wê jî rewşa Qahîre belkî gelek ciha derket ew rojname. Di rojava de belkî çiqas cerbandin hebin ema rojname yekemîn e wilê dibe sedemên cuda hebin. Bas dexta dewletê û ew û sistemên ku serdest ser civaka me Kurda nehişt ev derfet pêş bikevê. Ema di rojava de ev rojnama yekemîn meselen wilê bi demekî dirêj Destpêkê meselen 15 rojê carekî û piştî wê heftê carekî bû. Niha rojnama erebî 72 care derkevê û ya kurdî jî heftê carekî derkevê. Yanî weşana wê bi vî rengî. Destpêka Ronahî bi her du zimana derket ya jî destpêkê tenê bi erebî bû dû re bi kurdî. Ez dixwazim li ser ji ber ku tu berpirsyarê beşê kurdî yî ne di Ronahî de. Hinekî li ser şert û mercên Vî beşî tu rawestibûn zehmetiyê astengiya bêtir kîja warî de dibînin? Yek jî rojnama erebî destpêkê erebî derket, destpêkê kurdî nebû. Heta yani nêzîkî deh 15 hejmara piştî wê yek kurdî derket. Yek kurdî jî wek ek pêve bû, yani pêvekekî pêve. Rûpelek bû nav de, ew jî nav rojnamê de bû. Ji şûn de hêdî hewldan hatin çêkirin ku hêdî beşê kurdî cuda bê. Li gorî wê beşê kurdî cuda bû. Yanî zehmetî zoratî hebûn. Yek jî me got yanî berê li Rojava tenê dengê Kurdistan hebû yan kovar hebûn. Rojname nebû. Rastî karê rojname jî kovara zortir e. Yanî kovara dengê Kurdistan hebû tê bîra min yanî salê carekî derket. Piştî wê bû mehane, piştî sê mehane, piştî niha mehane carekî derkevê. Ema rojname ne peyda yanî karekî tu nû keve tu pêş dixê. Çiqas kesê ku dinivîsin hebe ama wek komî serev kê, tenzîm kê, ew kê derfetê çapê ne, derfetê belabûne, derfetê xwendinê ne hemû û tiştê ku tu dixwazê ji bo tu vê rojnamê ser pêş bixê û bela bikê peyda nabin. Yanî her tişt ji nû ve dixweliqêne. Ji bo wê destpêkirina yanî derxistina vê rojnameyê wek şoreşekî bû. Çawa di her tiştekî de me got yanî Rojavayê Kurdistanê jî tewa şoreşekî ku niha nav şoreş de jiyan dikin di hemû welê de şoreşekî. Yani di milê ziman de, milê çandê de, milê nivîsê, milê evê de. Ji bo wê ev rojname hinekî gelek zehmetî û zoratî hatin meşandin. Ya dijî hem asta xwendinê meselen. Xwendinê meselen ev hinekî zeîf e, lawaz e. Hem erebî, taybet kurdî. Nam beşê kurdî ser bisekinin. Erebî dîsanê xwendina erebî heye, şopandina erebî heye. Yê kurdî niha em di rojava de di çaxê fêrbûnê de ne. Çend dane, çend nusxe tên çapkirin? Nusxe yanî ser rojava tev 6000. 6000. Û ya erebî û ya kurdî wek hevdu her yek 6000 tê çapkirin. Wek wek hev e bes ya erebî heftê du cara çap dibe. Yê kurmancî jî heftê carekê. Yanî mirov dikare bêje ya erebî 12000 û ya kurdî 6000 her hefte her hefte çap dibe. Belavkirina wê çawa ye li hemû Rojava be mesela em bêjin li Efrînê Kobanê çawa ye eger li Qamişlo derdikeve? Rojname ji ber rewşa hey parçebûna neqeba kantona de destpêkê mesela em bêjin li kantona Cizîrê li vir çapxanayê hebû li vir çap dibû. Ya Kobanê demekî ji bo şert û zerfên şer û û çembera ku Kobanê tê de hinekî demekî qut bû. Efrîn jî çapxanekî fotokopî bû ne çapxane. Yani imkan zêde ew in. Ev vî rengî bila dibû. Mesela car caran Efrînê tu meyzan tu ji bo rewşa heyî çembera heyî li vir jî wî rengî bû. Yan kaxez nînin yan çap xera bûye fotokopî bû imkan nebû. Zaten qadên dî heyî mesela em bêjin Heleb û ji derveyê Rojava tê de bila nedibû. Ji bo rewş rewşa şer û parçebûna ku tê jiyankirin. Yanî şert û mercên ku heyî jî ne di wê astê de ne ku tu bijî çapxaneyekî me yê pêşketî heye. Em karin wek welatên dî meselen em ser şirketa wê rojnameyê pêş bixin. Ji bo wê hinekî hem yanî çê yanî amadekirina vê rojnameyê zor bû. Çapkirina wê zor bû, belavkirina wê zor bû. Hemû bi zoratî, bi zehmetîkî, bi kedekî te ew dikî. Piştî ku kanton hatin avakirin û kantona Kobanê û Cizîrê bû yek, sazîbûn yanî ev sazîbûn çêbûn, saziyên kantonê hatin avakirin. Hêdî vê ca du beşa tê belakirin. Beşek ser saziya tê belakirin, eva abonê wa hene, abone ne yani dixwînin daîmî ew dikin. Beşek jî bi dest tê belakirin, li taxa, li gunda, li awa tê belakirin. Lê em dikarin bêjin hê ne di wê astê de ku em bêjin wela baş tê belakirin, baş tê tenzîmkirin, baş tê ew kirin. Ew jî ku rewş û Zerfê ku heyî jî hinekî destek nade yan jî em niha demê pêş de em hewl didin hem rojnama ya kurdî heftî bê du care û ya erebî jî em hewl didin ku rojane demê pêş de em karibin çap bikin. Ji xwe pirsa min ew bû yanî çi astengî hene di pêşiya derxistina rojnameyeke kurdî rojane li Rojavayê Kurdistanê? Yanî me hinek tişt anî ziman yek jê Ev xebatê hinî şoreşê ve hinekî me dest pê kiriye. Niha mes azadiya welat deman bigirin dest ji not û doyê ve dest pê kir heta niha. Hem derfet û imkan û çapxane û ew meselê nivîsandin û fêrbûnê mesela em bêjin milê kurdî de ji tu bigir dest bakur hinekî hem milê ziman de di ewekî din di astekî hê bi tu berhemê didin hêdî vêce. Fêrbûn pêş ketiye berhem ew bûye nivîskarî pêş ketiye. Ema di rojava de Yanî tu her tiştî nûke dest pê dikî. Yanî tu tu kesekî nûke fêrê zimanê kurdî dikî. Çiqa astankî pêşiya vê hene. Heta tu yekî fêr dikî. Gelek hewldan hene belkî pêşiya vî zimanî jî hinek jê dibin astang. Çi ji derve çi hundir de. Ev milekî xwe. Milê dî teknîkî meselen çapxane nîne. Ya û rewşa ku rojava tê de jiyan kirin, çembera tê jiyan kirin, di hemû milê de çiqas em bînin ku zor e heta tu tiştekî tu bînî. Ha niha meselen herî dawî jî rojnama me demeke li vir li kantona Cizîrê sekîne ji bo ku kaxez nîne ku em çap bikin. Li Efrînê jî meselen çapxane xera dibe kesê ku ji derve were çapxane yan çapxaneyên nû nav destê me de nînin. Fotokopî ne bi imkanê xwe bi derfetê xwe hinekî em va kara dikin. Çima tune ne yanî nikarin yê nû bînin yan jî? Rewşa hey deriyên deriyên ku derbasî Rojava dibin di hundir de em bêjin milê Heleb milê Şamê wa dere jî di di bin kontrolê de bin kontrola hêzê tundrew de ye û di milê Tirkiye jî zaten nahêlin ku derbasî Rojava bin tiştek ku derbasî Rojava ye çunku meyzandina ji bo Rojava heta ku di milê siyasî de. Rojava nehate qebûlkirin, di milê dî de jî tu nikarî gorî tê xwestin rehetî tu guhertinekî çêkî. Baş dimînin Başûrê Kurdistanê yanî mumkin e Başûrê Kurdistanê bibin asteng di li pêşiya derbaskirina alavên çapkirinê? Zaten ew jî dibin asteng. Herî dawî kaxezê me yê rojnamê ji wir dihatin. Ema ew jî niha asteng in. Yanî eva menekî rewşên siyasî ne. Ema meyzandin niha dema ku em niha edebiyatê hinekî nîqaş dikin, wêjeyê nîqaş dikin, rojnameyê nîqaş dikin, netîceya her tiştê me dawiyê digihê meselê siyasî. Niha meyzandina Rojava meyzandinekî siyasî ye. Destkeftiyê gelê Kurd di vir de. Tu ji hemû milî ve dimeyzênî me ku şoreşekî tê avakirin. Şoreşa ziman e, şoreşa çandê ye, şoreşa civakî ye, şoreşekî siyasî ye. Dema ku pejirandina vê vê şoreşê, va destkeftiyên heyî ji derve newê pejirandinê, newê qebûlkirin û her kes dijminatî jê re bike, tabî çu tişta bi ku destê wayê wê nehêlin ku ku derbasî Rojava bibe. Hêmero kare bêje Rojava bi giştî yanî dorpêçkirî ye û ev dorpêçkirina Rojava jî dibe sedem ku dibe asteng li pêşiya derxistina rojnameyeke mesela rojane ew yek ji sedeman e. Rast e, ew sedemekî sereke ye. Lê em li benda vê nasekîn bes. Em gelek rêya ew dikin yanî. Em dişuxilînin. Yanî niha hemû rê me jî qaçax in yanî. Yanî rêkî fermî ku tu bêjî tiştek ji me re fermî tê re werê û dewam bikê nîne. Çunku deriyên deriyên fermî nînin. Ji bo wê mesen gelek caran bi qaçaxî, bi tiştê bi gorî derfetê xwe yanî. Em hinek tişta belkî zorayî dibînin, zehmetî dibînin em vî rengî ew dikin. Ya dî ne yê meşê beşê mesen milê kurdî de jî Me got erebî û kurdî jî bi taybet kurdî li rojava hinekî em di çaxê fêrbûnê de ne ji bona wê xwendina kurdî zeîf e. Yanî kêm tu dibînê ku kes zêde kurdî yanî xwendevanê kurdî gorî ew ê kêm e. Derxistina rojnameyek rojane bi kurdî bibe yanî sebeb ku gelek kes mesela ez dizanim yanî mesela di riya welat riya welatê me riya wilo gelek xwendevanên kurdî li bakur çêbûn. Di riya rojnameyeke rojane re mimkin e xwendevanê kurdî bi xwe di riya rojnameyê re çêbibin. Ew rast e, gorî berê pêşketin heye. Yanî gorî berê meselen belkî xwendin zêde nebû. Kesî zarokê xwe fêrî nedikirin, fêrî kurdî nedikirin. Destpêkê du jî vê ew ê derketin. Hema niha meselen zarok diçin dibistanê, bavê wan zaroka we zarokê xwe ew dikin yanî li ser xwendina kurdî yanî destekê din Bi we re alîkariyê dikin. Di meselê pirtûka de hinekî ji berê baştir hinekî ew çêbûye. Di rojname jî meselê nivîsandinê de jî destpêkê de mesela kezê de nivîs ji bo rojnamê nedişiyandin. Niha mesela şandina wê heye, ewa wê heye. Lê bes em li gorî şoreşê, gor rewşa heyî em dibêjin zeîf e, lawaz e yanî. Têrê nake. Niha demê pêş de ku me yanî hewldanê me hene. Ku em di hem milê teknîkî de û hem milê endama de jî em rojnamekî rojane derxin. Hem erebî hem kurdî. Ji bo niha em dibêjin em ê zimanê kurdî pêş bixin. Zimanê kurdî ser pirtûka pêş dikeve, li ser strana pêş dikeve, li ser nivîsandinê pêş dikeve, li ser rojnamê, li ser dibistana pêş dikeve. Vî rengî tu zimanê kurdî pêş bixî. Niha em xwe carna li pêşiya zimanê xwe lazim em astengî çênekin. Yanî em demekî de belkî me kesî nikarîbû em kurdî bixwînin, derfet imkan nebû. Niha em rewşekî jiyan dikin yanî hinek tişta weke carna mirov xeyala dibîne, mirov xewna dibîne. Îro televîzyonê kurdî mesela televîzyona Ronahî gelek televîzyonê dî jî hene, kanalê dî televîzyonê hene îro vir vebûne. Rojnama Ronahî mesela bi erebî, bi kurdî, bi zimanê kurdî mesela ne tiştekî hindik e. Lê lazim e em hemû jî karibin di vê rojnamê de hem hestê xwe, bîrê xwe yanî ew ew nivîsê ku mirov dikarê binivîsênê yan zimanê kurdî pê pêş bixe lazim e mirov ji bo rojnameyê ew bike. Yanî mirov ew bike. Çiku ziman vî rengî pêş dikeve. Ziman ji xwe de pêş nakeve yanî. Ji bo serboreya a dezgeh û saziyên ku hene ji bo mesela zimanê kurdî gelo ev dezgeh û saziyên ziman nikar bibin alîkar ku rê li ber derxistina mesela rojnameyeke rojane vekin û eger rola wan hebe heta çi radeyê mesela li Rojava heta niha rolek bi vî rengî rabûne heger yekîtiya nivîskara be heger yekîtiyê heger Saziya ziman bi yan jî a fêrkir a teze pê bi yan jî ev navên cuda yê van saziya ku hene. Tiştekî wiha heye têkilî di navbera we wek ronahî û wan de heye? Yanî saziya ziman gavin baş avêtine yanî vî milî de. Em bêjin niha peymangeh vebûne ji xeynî dibistanan, dibistanên fêrbûna ziman, peymangeh, heta akademî vebûne ji bo fêrbûna ziman. Lê ji ber ku niha hem dibistan zehf in û hem me got pêş de hazirî ji bo mesela ziman hinek kes nivîskar hene yanî wek take kes yanî wek şexs nivîsandibin ew kiribin ema ne duê astê de ne îro van şagirtê hey fêr bikin. Ji bo ku hejmarê şagirta û dibistana zêde ye û tu fê tu civakê tev digirê nav de nav yanî ew ê de ji bo fêrbûna civakê tev ev mamoste bi zor têra fêrbûna ziman bikin di van ewa de û nivîskarên hey nisbeta nivîskarên hey jî ku dinivîsînin yanî kêm kurdî dinivîsin bêtir xwe erebî dinivîsînin. Ew nivîskarê ku dinivîsînin jî Ewa nivîskarên me yanî zêde em bêjin wela di meselê arîkarî û desteka ji bo rojnamê de ne di wê astê de ne. Çima yanî hinekî di vir de dibêjim mirov karê we rexne jî bike yanî wek nivîskar wek rewşenbîr. Çimku nivîskar û rewşenbîrê me heyî zêde mesûletekî wayên giştî dernakeve pêş. Yanî rast e yek pirtûkekî pirtûkekî çêdikê yan em bêjin ji bo xwe em bêjin hinek cara nivîsên xwe yê takekesî jî hene wek pirtûk derxê. Ema wek dî jî nabe sedem ku tu ji bo rojnamekî de tu gotarekî, helbestekî, çîrokekî tu binivîsînî tu xwe jî abone wê rojnamê bigirê nav dest. Ê bes tiştekî din jî heye yanî mesela heger tu ji hêla nivîskara dijî lê binere li tu deverê dinyayê tu nivîskar mesele bê pere ji rojnameyekê re nanîvisî û nare cem rojnamê ka ez ê yanî ev têkiliyê xal û xwarzê heval û delal û bi di mesela nivîsandinê de li hemû deverê dinyayê dikare bêje nemaniş bilî cem kurdan. Yanî ev jî ne hinek erkê mesele saziya ye ku ew sazî têkiliyê bi nivîskaran re deynin ku li hember karê wan bi awayekî profesyonel kar bikin. Yani niha rewşa yani tu rast dibêjî. Em di rewşa niha em jiyan dikin rewşeke awarte, rewşa şoreşê. Em şoreşê jiyan dikin. Niha di welatê ku şoreş tê de em bêjin rewşekî asayî jiyan dikin. Ne rewşekî ku tu bêjî wek rewşa Rojava yan rewşa em bêjin me Kurda ew hinekî cuda ye. Di vir de mesen gelek mamoste hene demê xwe tev dan ji bo fêrkirina şagirta û beramberî wê tiştek nexwest. Gel însan nivîskar dinivîsandin û ew dikirin, klîp çêkirin, stran çêkirin, di çandê de destek û arîkarî kirin û ji bo vê şoreşê pêşengî kirin, tiştek beramberî wê nexwest. Ji bo wê niha em dema ku em behsa. Hewldanê wiha wê bi sînor bimînin. Yanî ne nabe çareserî ji bo mesela rojnameyeke rojane ya ji bo pêşxistina karê rojnamevanî ji ber ku ev ne yanî kesên mesela em bêjin kedkar in, fêdakar in û bi vî awayî dikarin beşdarî ji xwe ev ev kar ciyê Ciyê spasiyê ji hêla bandî yanî. Lê gelo ev çare ev çareserî ji bo meselê? Di rewşa niha de vî rengî nabe. Yanî rewşekî dî de. Di rewşa niha de me got yanî tu niha dimêzinê em bi rojane em şer dikin, em şehîda didin. Bi rojane tu beramberî vê berxwedana ku tê kirin, vê fedekariya tê kirin re rewşenbîrek, nivîskarek, gotarek nivîsandiye û beramberî wê tiştek negirtiye nikare bêxe pîvan. Şehîdê berxwedana dibe şehîdê wî nivîskarî ne jî şehîdê wî miletî ne yanî ne şehîdê saziyekê ne ya dezgehekê ne. Ji ber wê yanî ez bawer dikim ev mentiqê mesele gotibêje sazî bêje ez xwediyê van şehîda min divê nivîskar mesele ji bo min kar bikin ev mentiqê hanê heta çi radeyê dirust e ji ber ku Şehîd şehîdê milet in, şehîdê welat in û ew nivîskar jî beşek ji wî welatî jî ew miletê yanî wek ê welatê min û te yî welatê wî nivîskarê yî jî yanî miletê wî nivîskarê yî. Yanî niha em babetek yanî nîqaş dikin em neketine wê. Niha mesen kesî ji me re nivîs anîne heta niha negotiye ez vê nivîsê didim beramberî wê dixwazim. Negotine yanî ev tiştekî baş e yanî di rewşa niha de. Û em nabêjin demê pêş de meselen rast e însanekî dunivîsênê, însanekî niha mes endam in ku di rojnamê de kar dikin, destpêkê belkî bê muqabil, bê tiştekî em bidine we kar dikirin, xebat dikirin, zehmetî û zoratî. Hema di rewşa vê dawî de meselen gelek bajar xerab bûn, gelek mal man bê cih, bê ew. Ê niha rast e wek we jî anî ziman em nikarin meselem bêjin wela fidekarî tê bikê, welatparêzî tê bikê, tê vî karî bikê bê bê muqabil bê ku tiştekî tu xwe pê jiyan bikê. Wê deh bikin not nakin. Ev tiştekî normal yanî ez yanî tiştekî mentiqlî yanî tiştekî ne ku em dijî wê ne. Ha niha jî endamê me re kar dikin ew dikin hemû jî yanî em gorî imkanê gorî derfet û imkanê heyî. Niha em çima em bijin şoreş? Niha rewşa şoreşê em hemû nav de ne. Ez ne ku ez bijim şoreş ya vê saziyê ye. Lê bes tu jî parçek ji vê şoreşî. Niha îro em vê şoreşê, şerê ku tê kirin, berxwedana ku tê kirin, ev ev aboriya ku ji wê şoreşê, ji bo vê şoreşê diçe. Tu tenê bêje na ez ne tê de me, tu gorî wê xwe eyar neke tu nikarî. Mesela niha imkanê me imkanê me ku Heban me yê mesela me çapxanekî hê bêtir xweştir anîban. Bi hinek imkana me dest pê kir belkî tiştek ortê me me navendekî rojnama ronayî vekir bi yek komputerî. Yek komputere tenê. Endamek du endamê me hebû. Ema niha belkî imkanê me yê heyî yanî ez heta çûm azadiya welat jî imkanê vir heyî gerek imkan imkanê baş in. Yani imkan zêde çêbûne. Yanî mirov derbekî hema mirov kar bike yanî yek car mirov kar bike mirov jî ka imkana hemûyan bixin destê xwe de ew jî nabe. Yanî ew imkan çêdibin yanî tiştekî me got em ji nû ve her tiştê ew dikin. Yani rewşa niha rojava tê de jiyan dikin ne wek berê salekî du sal e. Û ez bi hêvî me yanî tişta ku niha li ser erdê em dibînin ku heke em kar bikin xebatê bikin mesela me kar bê xebat bê û em xwedî li vê şoreşê derkevin xwedî li vî welatê derkevin hêdî derfet û imkan wê çêbin zaten. Kes yanî însanê ku kar bike xebatê bike çi nivîskar be çi rewşenbîr be çi însanek rojnamevan be li pêşiya wî derfet wê negirtî bin. Bes em bêjin yani destpêka şoreşê de me em werin niha rewşa şoreşê ne wek tu nikarî wek derve hesab bikî wek çu derê dê hesab bikî yani em wê yanekî digirin bes çava ji bo em nabêjin heta hetayê vî rengî wek te anî ziman. Em dibêjin destpêkê vî rengî bû salek dî çû me stûdyo nebû mesen berê wek stûdyoya ronahî yan wek navend me nebû. A niha navenda me çi bûye, niha nûçeganê me çi bûne. Yek kamîra me foto piçûk me kar dikir. Carna belkî sûretnê wê ne xweş derketin jî. Niha foto hene, cîhazê qeydê hene, komputer hene, kesê ku kar dikin, xebatê bi te re dikin hene, îmkanê perwerdeyê çêbûye, akademî çêbûne. Lê tevolo jî planê ji bo derxistina rojnameyeke rojane yanî heye li ba we wek rojnameya ronahî. Plan heye, ev di planê pêşiya me de ye. Lê gorî wê lazim e niha em xwe hezirî xwe bikin. Niha em hinekî zehmetî di milê beşê kurdî de dikişin. Beşê erebî em bêjin heta radeyekî heye. Yanî endam hene, kesê ku dinivîsên hene, kesê pê xwendevan hene. Ema yê kurdî ji ber ku em me got em gorî mesen derdora gorî Bakurê Kurdistanê gorî yanî li wir pêşketin asta pêşketina kurdî de em niha derecekî duwemîn sêyemîn de tên. Çima li vir me got yan rewş û derfetên heyî nû ku em fêrî zimanê kurdî dibin. Fêrbûna zimanê kurdî di rewşekî niha de ku tu nivîsa dixwazê, tu dixwazê kes binivîsênê ji bona te di vê rojnameyê de, rojnameyekî rojane jî ku derkevê divê nivîskarê xwe hebin. Niha nivîskarê xwe nebin tenê li ser enternetê em hinek nivîsa ji enternetê bigirin û belav bikin ev ev hinekî wek tê wê neyê xwendin jî. Ji bo wê em dixwazin ku li vir asta nivîskariyê pêş bikeve. Em vê dixwazin teşwîq bikin, ew bikin. Em destek û alîkarî din. Û em di vê milê de em hêdî endamê xwe kom dikin, ew dikin, hazir dikin, perwerdeyê re derbas dikin. Û der derfetê teknîkî jî hinekî ew e. Niha mesela tenê ne endam in. Yanî endamê te kurdî dinivîsên ku hebin, navenda te ku hebe. Lê bes ku îmkanê te ku tu kaxeza bînî, îmkanê te ku tu çap bikî, di van rewş û mercên heyî de rojekî çap bibe, deh roja çap nebe, Ev hanekî mesela vê ev işkalî jî heye, ev pirsgirêk jî hene. Eva mesela em hemû em em niha hewl didin va mesela em tev hel bikin. Bes rewşa şer de jî lazim em zêde nexeyalî bin. Yani em rewşek şer de em bêjin wela çapxana me wê çap bike, kazê me werin, her tiştê me temam wê bimeşê ne mumkin e yani. Çi ku tu dimejinî gera care de ev ev rewş welê rewşa şer kanton ji ev qut dibin, rê kantona qut dibin, derdorê me wek me anî ziman yanî yanî fermî tiştekî ku wek Rojava yanî statuya Rojava qebûl kirin yan va destkeftê ku Rojava de rehet rehet qebûl kirin fermiyeta wê di nav netewî de derdora de qebûl kirin heta ku çênebê em ê van pirsgirêka jiyan bikin. Lê bes Em nabêjin ku wela em çemberê de ne, çi ye em lazim e em jî xwe hêdî bice kar nekin, xebatê nekin yan tu her tevgerê nekin. Em lazim e gorî şert û mercê heye em kar bikin û em xwe hazir kin demê pêş de ku şert û merc baştir bûn em rojnamekî rojane derxin û em. Em endamê xwe ku beşê Kurdî de meselen em zêde bikin û em zimanê Kurdî jî astekî hê bêtir pêş de em Rojava pêş bixin. Belê di warê pirtûkan de me got sê pirtûkê te yê helbesta derketin em pirsa min a din li ser berhemdariya te ye di warê wêjeyê de wê pirtûka çaran çi be yanî çi li ber destê te heyî wekû destnivîs? Pirtûkên di destê min de heyî yek jî bîranîn heye û yek jî çîrokên gelerî. Bîranîn bîranînên gerîla ne. Yanî bi rastî her her gerîlakî her hevalekî ku di wa çiya de jiyan kirî jiyana wî xwe û tişta ku jiyan kirî yanî dîrokek bi serê xwe ye. Yanî belkî bi sedê cara ketiye şera de, gera cara belkî şehadetê yanî hindik maye ku şehîd bikevê û û qadê ku tê de mayî hevalê ku bi we re jiyan kirî şehîd ketîne. Eva bîranînê wan bi we hevala meselen gelek heval min bi we re min dengê we girt bîranînê we min girt belkî şehîd jî ketibin. Eva hinekî li pêşiya min pirtûkekî bîranîna heye. Ya dî jî pirtûkekî çîrokin gelerî heye. Ew çîrokin gelerî Berhevkirina li ber hev kirine ew kirine. Min ev hinekî amade kirine hazir kirine li ber çapê ne. Û pirtûkekî helbestê kurdî jî heye ew jî Xewneroşk bi navê Xewneroşk. Ew pirtûk jî di demê pêş de yanî gor derfet û şert û mey şert û mercên yanî gor destek bidin em ê demê pêş de çap bikin. Nivîskar û rojnamevanê kund Kurd Elî Roj gelek spas ji bo hatina te ya bernameyê ji bo axaftinê te. Dema me nema em neçar in ku xatirê xwe ji temaşevanan bixwazin. Spas ji bo hatina te. Spas. Û spas ji bo we jî temaşevanên hêja heta bernameyeke din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de bi xatirê we.